الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan, Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibî, İnnellezîne qalû rabbunallah thumme isteqamû. Ew ê gotin, Rebbê me Xwedê Teala ne. Îman bi Xwedê anîn û pê re jî dizgûn meşiyan, ey ser Quranê meşiyan, gor kelamê Xwedê Teala, gor emrê Xwedê Teala li wan emir dikî meşiyan. Ê ya Rebbî î gule te kê? Gule Quranê kê? Gule sunnetê Pêxember aleyhî selatu weselam kê? Çi mizgîn jê re heye ya Rebbî? Mizgîna wî çi ye? Tetenezzelu aleyhimul melaîke. Sirê sekeratê de, sirê mirinê de wê melaîke dakevne ser wî ye. Ebşirû bîlcennetilleti kuntum tu'edûn. Mizgînê cinnetê wa îsanan din. Ew ê ku însanê ku gor Quranê dimeşin. Ew însane gule Rebbî xwe dikin, gule sunnetê Pêxember eleyhî selatû weselam dikin, mizgîn ji wan re tê berî mirinê û hîn cinnet jî ji wan re jî hazir dibe. Va berî ku li cinnetê kevin, berî ku herine wê dinê, li vê dinê mizgîn ji wan re tê gelê misilmanan. Tetenezzelu aleyhimul melaîke ella texafû wela tehzenû. Metirsin xema mexwin, tirsin xema mexwin. Ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tu'edûn. Mizgînê wedin ew mizgîna ew cinneta ku hûn li hêvî, ew cinneta ku hûn sebî xatirî wê cinnetê dişuxuliyan, ew cinneta ku ahane sebî xatirî wê we emelê salih dikir gelê misilmanan. Ê hîro jî em jî gor emrê Xwedê Teala dimeşin. Sersal çû, çima xerabiya te ji te re ma? Sersal qediya, ê hanî sersal çêkirî guneh wî jî re ma. Sersal çû, qediya, çi ji wî re ma? Ew însanê ku sersala xwe çê nekirî, ku li emrê Xwedê Tealan kirî, rindiya wî jî re ma. Xwedê Teala di Quranê de dibêje, Ku heger we rindî kir we ji nefsê xwe re kir, ku we xerabî kir dîsa we xerabî ji xwe re kir. Mesela me kurmancî dibî çê kir û bi xwe kir û xerab kir û bi xwe kir. Kurmancî dibî çê kir û bi xwe kir û xerab kir û bi xwe kir.